Mîvanek heye, em li ser vê mijarê dê behs kin û dê gotûbêjan digel de kin. Ji ber ku bi rastî jî gelekî girîng e em îro roja duê ya civînên Parlamentoya Kurdistanê dê berdewam be. Hem hevkar û hem mêvan Hêvîdar Ehmed. Tu bi xêr hatî bo Bultena Aborî. Hêvîdar Ehmed wekû cêgirê Serokê Lijneya Darayî û Aborî li Parlamentoya Kurdistanê. Tu digel me de berhev bûye. Em ê pirsên xwe hewl bidin li cem te bi bersiv bînin. Hêvîdar, îro dê çi çêbe, çi pêşbînî heye li ser civîna îro ya Parlamentoya Kurdistanê li ser rewşa darayî û moçexoran? Spêda baş kak Bextiyar, yanî eve dirust daxwaziyet xelkê ne û yet me ne yet parlamentarê ne, me demeke daxwaz kiriye ku kobûna parlemanê bêt kirinê ser wê wez'ê aborîya Herêma Kurdistanê, nebûna moçeyê, nebûna pareyê, nebûna projeyê, westandina gelek kara, her hikûmet teqrîben Yanî wekû pêtivî pêştir û ku pare li ber dest hebit hikûmet hikûmetîniya xwe biketin wekû caran nemaye bo pare li ber dest nemaye. Sê hokarê serekî me yê destnîşan kirîn li vê raporta xwe de egerê nemana pareyî yan kêmbûna pareyê li ber destê hikûmetê. Yekem ku peta korona û qeyraneke aborî ya dinyayê ye. Ya duyê nebûna peywendî û rêkeftineka nî navbera hikûmeta Herêma Kurdistanê û hikûmeta Iraqê. Yanî peywendiyê hey rêkeftinê ne. Ya siyê hebûna gendeliyê û nebûna şefafiyetê li beşek ji serçavên darayî yên Herêma Kurdistanê ku pare jê tên, jê derên para. Ev e sê hokarên serekî me yê destnîşan kirin ku eger in ku pare nînin. Em bîniya peta koronayê eger îcar me şîkirina ya kirî êk bo êkê û me 13 xalên çareserî yên yê bi lez Me yê destnîşan kirîn bi Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku ev rike Wezîrê Darayî û Wezîrê Pilandanan û ewên berpirs li Encûmenê Wezîranê Herêma Kurdistanê dê li kombûnê de hazir bin ku çawa em bişên pêk ve. Em dê guhê xwe dene wana ka daxwaziyê wana çi ne yan xwe rûnkirinê wana çi ne li ser raporta me û me ji li Perlemanê Kurdistanê û bi endamên diyên berêzên perlemanê gelek pêşniyarê dikin. Dîv ku me zanî û me mufawzat li gel hikûmeta Herêma Kurdistanê kirî wekû parleman, wekû lijna darayî bijin wextî li çar seredanê me yê bo Iraqê ev e me li Iraqê îstîntac kirî. Iraq dibêjitin destûr naxwe li def min. Yasa û qanûn û biryarên parlemanê Iraqê û ku pare û bên û dabeş bikin û buca 2019 ku êk li ser 12 divê dixerc kir ew ji li def me ve naxwet. Were ez tu em dê rêkevîn. Rêkeftin çi ye? Ez tu hemû nefta xwe ya Herêma Kurdistanê tu dê teslîmî Bexda key. Baş e? Tu dê hemû dahatê xwe yê Kurdistanê teslîmî Bexda key beramber Iraq 380 milyon dolar bû te fireket. Nîva mûçeyê Herêma Kurdistanê. Bicî tu dê hemî neftê ji deye min. Hemî parê xwe ji deye min beramber ez dê bi te nîva mûçeyê firekem. Min şûle pê nîne te milyonek û 250 hezar mûçexor hebin. Min şûle pê nîne tu proje bikey nekey. Min hinde pare pê çêbitin. Ez dê hinde para deme te. Înca tu xelkê xwe şer biçin, aştiyê çêkin, ew hinde pareyê hey. We hel çi ye yanî nûke? Me sê helê heyn ber destê Herêma Kurdistanê. Yan ew e ta em razî bin Bexda nîva mûçeyê bide te me û em hemî tiştê xwe ji teslîm kirin me çi parê dî li ber dest nemînin. Yan jî tu vê herêmê teslîmî Iraqê bikey, yekcar yanî tu bêjî baş e ma tu were îdare bike bi vê nîva mûçeyê. Yan siyê yan divêtin ew dahatê tu hey îdare pê bikey. Baş e. Ev sê beşê hêt heyn. Yanî her sê gil her sê ji xweş nînin. Her sê ji tal in. Her sêyan nêzîkê rastiyê ye ku em pêşbînî bikin ev e nêzîkê rastiyê. Bi ku em teslîmî Bexda nebin, bi ku em teslîmî Bexda nebin. Hikûmeta Herêma Kurdistanê pêtivî ye bi hemahengî li gel Perlemanê Kurdistanê, perleman destê hikûmetê bigire li vê qonaxê em çaksaziyê li dahatê de bikin û xerciya de bikin. Yanî ew parê dêt em hemî para bînin sindoqekê de kom bikin. Yanî parê hemû li paşmax bigire heta Birahîm Xelîl û Sêmalka hemû derwazên gumrikî em para bînin bikene gumrikê de. Pare bo şexsa nebin, bo hikûmetê û bo xelkê Kurdistanê bin. Wek proje bêne encamdan, wek yek ji meztirîn muşkîlê di hikûmeta me ya Herêma Kurdistanê mesela bacê ye. Yanî hikûmetê keş û hewayekî emnî bo mustesmira, weberhênera, bazirgana ew ê çûlkin yê peyda kirî. Cewekî aboriyê peyda kirî ku qazanc bikin belam ew beram amade nînin beramber wê çendê bacê bidene hikûmeta Herêma Kurdistanê. Her divên qazanc bikin û her qazanc bikin. Kak Bextiyar, Li gorî wan rêkeftinê di hikûmeta Herêma Kurdistanê kirî li gel kompaniyê di mezinê di neftê ku nefta Kurdistanê tîne derê dibin û difiroşin. 800 kompaniyê di xizmetguzariyê li gel van kompaniya şûl dikin. Evana jî xwe dizî li bacê. Yanî baş ev ê mezin in. Te îtîfaqeka siyasî ya kirî li gel wan bes tu êdî bû bacê naden. Wextekî 2012 û 13 û rewşa darayî aboriya Başûrê Kurdistanê gelekî xweş bû. Wê demê kompanyayên ev corên kompanyayên te behs kirin û hindekên din jî mifadar bûn ji vê rewşa darayî û aborî û hikûmetê ji destê hikûmetê. Mifadar in. Ê baş e niha hikûmet pêdivî wan e. Înca me daxwaz kir yanî ji wan çareseriya 13 ê ji wan ew e. Bo nimûne Planê dî me ye teyîn. Tu me gotiye hikûmetê li ser ev bilindbûna bihayê bacê meselen wextê xwe êk û êk bû êk û nîv bû nûke hikûmetê kirî sê li sedê û yê şerîka 15 li sedê ne xelkê xwe li bacê vedizetin. Me da pêşniyara kirî ba hindek bacê kêmtir biketin bi ku xelk curet hebit biçit bacê xwe meselen tu xaniyekê dê kirî firoşî sê çar deftera vê tu bidey eger bihayê wê meselen sed 150 hezar dolar bin yan 200 hezar dolar bin başe vî defter. Bes eger te kêm kir, ew xelkê teban dê xaniyê tapû nakin. Her li ser navê min û navê te wek berê dê mînitin. Bes heger te tabe te pîçek baçî nadixwarê, xel dê para det, dê tapû ke, dê para bo xezîna hikûmetê zêdetir bin ku hîç nehêtin. Baş e, ez bi kurtî pirsiyarekê bikim, bi kurtî jî bersiv hebe. Ha Hêvîdar Ehmed bi mûçeyeke fûl li sosyal medyayê deng veda. Key em weke mûçexor, ez behs dikem, mûçexor çend ji mûçeyê xwe fûl li Başûrê Kurdistanê yê dûr e? Kengî em digihine wê rewşê? Pêşbîniya we parleman çi tu dibêjî me dîrase kiriye? Em heta ev ke hikûmet bête parlemanê Kurdistanê, rûnkirinê xwe bidetin, em digihine çi netîce dûmahiyê û vê bo xelkê Kurdistanê ji bête rûnkirinê kombûna ev rû netîcê wê dê çi bitin? Yani lîv ku me pê zanîn me li gel hikûmeta Herêma Kurdistanê axiftî Got wela me derîkê qasê vekirî carê têra hindê têdanînên em mûçê xelkê Kurdistanê bidin. Ez li ser mesela mûçeyê fûl wextê xwe paşekewtî mûçe hebû li Herêma Kurdistanê. Hikûmetê mûçe birî bû bû ku mûçê kêm dabû xelkê Kurdistanê nîve û rub'ek û heta dimayê çêkir. Wextê par deyva du 2000 yani 2019 Berêz Nêçîrvan Barzanî şa serokê hikûmetê bû piştî ku li gel Iraqê gehiştine rêkeftinê û parê dirust hatîn bû êre Wezîrê Darayî Berêz Rêbaz Hemlan telefonê gote min, bêje xelkê Kurdistanê min bername hebû, gotî li bernameyê xwe da behs bike ku dê mûçeyekê fûl welgirin. Ev axiftinayî bû. Êdî xel dê welgirin. Bo mawê salekê pitir xelkê ew mûçeyê fûl welgirt ku nûke dîsa ve qeyraneka darayî hat, mûçe hate xwarê. Yanî eme herêmek in. Muşkîla Kurdistanê ne ev rûke li gel Iraqê li ser mûçeyê xwe. Berî 2013 ji me muşkîle hebû li gel Iraqê mûçe nebû. Berî hingî Kurd enfal kirin muşkîla mûçeyê nebû. Yanî li Iraqê sala 85 sal e ku piştî damezrandinê heta nûke ku muşkîla wan li gel Kurdan muşkîleka mûçeyê nebûye, neftê nebûye. Ewan qerareka day ferhengeka li Iraqê heybû sizadana xelkê Kurdistanê Kazimî jî êk ji wana ye. Yanî ew nîne xelkê dilê xelkê xweş bitin, wila ve Kazimî hat zelamekî baş e, dê mûçê xelkê Kurdistanê det. Nexêr, ew ê hatî ku pitir xelkê Kurdistanê siza bidetin. Baş e. Berêz Hêvîdar Ehmed Cêgirê Serokê Lijneya Darayî û Karûbarên Aborî li Parlamentoya Kurdistanê gelek spas bo te ku te pirsên me bi bersiv anîn.